Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd û pasin her jî Allahê Rabbin Rabbê alemê salatu ve selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî gudriya Xwedê Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayên gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu te de bi xêr hatin ser çavaratin va hevalekî ji me re qemere şiyan em qebûl bikin ew çû yekî dî hat. Gelî temaşevana we dît pîrekeke eraq vexwar rot û tazî ji îslamê bêxeber we dît. Yanî ku li me guhdarî kiribana dengê teyba xwe girtana û li me guhdarî kiribana me yê pê re xeber daban lê guhdarî nekir yanî. Ah, we dît. Belê gelê temaşevana. Yanî bi pîrekê wilo re jî em ê xeber bidin. Em ê ji wa re jî îslamê em ê bêjin lê belê xeber neda yanî. Dansa xwe dikir, reqsa xwe dikir. Bêedebî, bêheyaya xwe dikir. Dev jê neqere, nego ka em ê xeber bidin. Hevalekî gotiya dev ji İslamê berda. Tamam, bi şertekî em ê dev jê berdin. Bi şertekî em ê dev ji İslamê berdin. Bi yek şertî. Got wî şertî karibe bênê cih dev ji İslamê berdin. Ew çi ye? Li ser erda Allah Teala ava Xwedê nevexwe. Ava Xwedê nevexwe û İslama wî jî dev jê berdin. Li ser ava, li ser erda Xwedê Teala oksîjena Xwedê nede û nesteyne. Tamam. İslama Xwedê, qanûna Xwedê jî dev jê berda. Tu karê dev ji ava Xwedê berdê. Taam û fêkiyê Allah Teala. Belê hevalê Yusuf. Selamu aleykum. Xêr hatî. Selam ve rahmetullahi berekatü. Çawa seydat rahat. Başin canım Musa bey. Hûn çawan û başin canım. Elhamdülillah şükür Xwedê pêxember ji te razî be, Xwedê zarokê te bihêle. Razî be. Hevalê Yusuf. Ez bê qey careke din jî te hez Wan. Ez Mehmûd im, ez eh. Careke din jî te Ez Mehmûd im. Ez ba birê xwe û a navkê xaltîka xwe dikevimê, a min ez nikan têkem can liyayînî. Tamam, ser çavê min ehlen wesahlen. Tu ji ku dê bûyî? Ez ji Mêrdînê ji Qiziltepe me. Ji Qoserê me. Sab Seyda rehmel dê bavê te be. Ma tu Batmanê Seydayê te. No el erê niha ez serekî ez hatime Batmanê ez hatime dora Batmanê wa ez serekî ez hatime. Ji Kerboranê Xelîlayê me ez serekî Batmanê. Belê belê belê. Ji Kerboranê yî. Kerem kem got wa hena. Wallah min xwest dengê te bê min û ez ji te re bêm selamu aleykum. Te dî were jê mişter got ez ez te hez heyranê te me ji te hez dikim. Razî bê. Min got heval beriya beriya got tu were yekî vedê mesajek nivîsandiya gotiye dev ji îslamê berda. Ji min re dibêje. Yani ji bo Ne'udhu billah. Mesela İslam dini Allah Teala'ya. İnne dine indallahi'l İslam. İslam din û qanûn û anayasa Allah Teala'ya. Êdî me got em ê dev ji dînê İslamê berdin bi şertekî. Ew şert çi ya? Li ser erda Xwedê. Li ser erda Xwedê bila nemeşê. Li ser erda Xwedê bila ava Xwedê nevexwê. Li ser erda Xwedê bila taam û fêkî û meyve û sebze, taam û gidayê ku Xwedê çêkirine bila nexwê. Li ser erda Xwedê Teala bila oksîjena wî hewa oksîjenê tenefûs bila neke. Bila dev ji va nimetê Xwedê berdê, got dev ji va berda, bila dev ji dînê Xwedê jî berde. Ê mimkun e, mimkun e em karin li ser erda Xwedê wela ne li xêra ava Xwedê. Ew çav, ew dest, ev mîde, ev kezeb, ev gurçik, werhasil hucrê laşê me, xwîna hemû em neyê Allah Teala ne. Ê dena xwe wî çavê Xwedê ji xwe bavêje. Wî zimanî, wî qelbî, wî gurçikî ji xwe derxe bavêje. Got tu karibe bê vane heyat û jiyana xwe berdewam bike, êna xwe bê îslam û bê qanûna Xwedê jî heyat û jiyana xwe weke heywana berdewam bike. Ê gelo tiştekî wilo mimkun e? Ne mimkun e Seyda. Na. Mecbûrî wekî ku em mecbûrî ava Xwedê ne, wekî ku em mecbûrî team û fêkî Xwedê ne, êna xwe em mecbûrî qanûna Allah Teala ne jî. Wilo ne wilo ye. Sedaq ementu billah ementu billah. Rast e. Bê rehma wî tune. Seyda ez ê sewal kê Bêja meze navê wî jî Ebdurrehîm a. Meze Ebdurrehîm ebdê wî Xudayê go Rehîm. Yanî ew Xudayê go rehmê dike nimet û qenciyê wî li me hene rehma xwe li me dike. Navê wî navê Misliman e ya lê hal û hereketê wî meze gotinê wî gotinê Navî navê navî navê Xwedê ye. Rehîm û Rehman. Seyda ez ê pirsik min ji te heye. Bêjim. Seyda ev hinek kevokê min î değerlî hebûn. Erê. Bes pisîk muselitî wan bûyî rojê rojê ku di do sê giş xwarin. Ew pisîk xeta helal heram e. Ya heywana ku zirarê bide mo karê wê bikuje. Meze kitikek heye çîçika dixwe mirîşka dixwe sekek heye kûçikek kevokê me mirîşkê me filan dixwe zirarê dide. Heywana ku zirarê bide mo karê wê bikuje lê bi şiklekî xweşik mo wê bikuje ne bi îşkence û bi şewatê filanê. Yanî tiştikî Piçik jehr nanekî tiştekî bi jehr mo dênê wê dirê pê bidê xwarin. Bi hawayekî mo bikujê bi şiklekî bê îşkenca. Yani helal e ne were Seyda? Ka ewil wê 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 kitikê bi şiklekî dî got dikaribê bigirê bibê devereke çoleke bi av devereke dûr got li wê dirê heyata xwe karibê jiyan bikê dereke ku av lê heya li çolekê Tu karibê berdê dereke ku ber av veqena ava xwe jî vexwê tî nebê ji nêza birçîne. A mimkun bê bibe çolekê wê ji gund dûr bika û go ne mimkun bê bi şiklekî dî tu karê yanî. Rehmet dê bavê te bi û Xwedê rehetiyê te zêde zemanê te nesînim hêviya dua ji te dikim. Belê oxil bê Xwedê şanazî bê. Gelî temaşevana. Aleyküm selam. Aleyküm. Gelî temaşevana. Na yani kitika ku zirarê bidê te werê mirîşkê we bixwe dikeve hêlîna we da mirîşka dixwe çîçika dixwe zirarê didê dikarê wê bikuje yanî tu gunhê wê nîna. Erê dibê ya ser mirîşkekê me muhê wê. Belê. Belê kerem kin pirsê xwe bikin. Ya mêzine ji mecbûriyetê dibê em û kurik û keçik nav hev de na. Ma gunhê wê heye ne. Ya mecbûriyeta bê nîne. Çê nabê ku zilam û pîrek nav hevdû de bin. Mesela di tekstîlê de, li maxazê, li wê dikanê, li filan, li devera dinê, li mektebê kurik û keçik, zilam û pîrek nav hevdû de bi kêrê nayê heram a. Ha, ji xwe ya daweta ji binî bi kêrê nayê zilam û pîrek nav hev de heram e guneh. Ya di camiyê de zilam û pîrek çê navê ku di nav hev de li mêj bikin. Ya di camiyê de, di mala Xwedê de li mêj dikin, bi îbadet ve meşxûl in, bi kêrê nayê. Êdî wê çawa li tekstîlê, li fabrîqê, li maxazê, li dikanê, li dawetê, li vir û dera din êdî wê çawa wê pevdû bibin. Fêm nabe ya, çê nabe. Aleyküm selam ser çavar hevalê Alparslan Quytul. No, heyranekî wî. Belê gelî temaşevana. Ê ku bixwazî kamerayê bişênê ji me re bila bişênin û bi xêra xwe parve bikin. Ya ev bitcoin para haram e. Ne caiz e. Tamam gelî temaşevan. Ev bitcoin para kê nayê. Yani ka derî bigira Muhammed Said. Muhammed Nur. Ya çê nabe ya zilam û pîrek di nav hev da. Kêrê nayê heram e guneh e. Ya insanekî ku nikaribe şipiya rabûkirî nikaribe li mêj bike bila rûniştî li mêj bike. Rûniştî nikaribe bila gêrkirî li mêj bike. Ha yanî çê dibîn. Gelî temaşevana em ê behsa teqwayê Rabbê alemê di Qur'anê de behsa teqwayê dike. Teqwa çi ye gelî temaşevana? Teqwa go ebd navbera xwe û Rebbê xwe de xwe biparêzê ji xezeba wî, ji xeyda wî û ji ezabê wî. Ê ev jî wê insanek wê çilo xwe ji xezeba Xwedê û xeyda wî û ji ezabê wî û laneta wî wê xwe biparêzê. Bê wekû Taet û îbadet û teslîmiyetê ji Allah Teala re bike bi zanebûn û hêviya sewaba Xwedê bike û dev ji guneha berdê bi zanebûn û ji ezabê Xwedê Teala got bitirsê. Evî derî bigir. Asas û bingeha teqwayiya Xwedê çi ye? Tirsa Xwedê ye. Ê ev jî bi qelb çêdibe. Lewra Rabbê alemê dibê wemen yuazzim zalike wemen yuazzim şeairallahi fe inna min teqwel qulub. Her kî şeair û sembolê dînê Allah Teala qedr û qîmet û tazîmê jê re bigire muheqeq ev alametê teqwayiya qelb e. Ev ji teqwayiyê tê. Yanî ne însanekî teqwadar be Qelbê wî mutteqî bê ji teqwadariyê bê, ew şîar û sembolê dînê Îslamê qedr û qîmet nagire, nadîda. Mesela limêj şîareke Îslamê ya. Limêj semboleke dînê Îslamê ya. Zekat, hec sembolê dînê Îslamê ne. Tesettûr û nuxmandin, azan, Avana û wiha renga şîarê dengê qurban avana şîarê îslamê ne. Van şîara kî qedr û qîmet diyê da ê teqwadar. Ya her dewletekê şîarê wê nînin, sembolê wê nînin. Belê. Dev dewleta ber de her partiyekê, her cemaetekê, her grûbekê, her orgutekê, her şirketekê hinek şîar û sembol û etîketê wan, îşaretê wan, amblemê wan hene nînin. Belê ya şirketa biskewîtekê ya, a qajikî ya, a dondurmekê ya, a qedehekê ya, ya qumaşekî ya tê etîketeke wê, îşareteke wê, semboleke wê, amblemeke wê heye. Ê şîar û sembolê dînê İslamê jî hene. Gava ew partî, ew dewlet, ew orgut, ew cemaet tu şîar û sembolê wa tu tehqîr bikê, tu binpê bikê, tu heqaretê lê bikê, li zora wa diçê naçê, aciz dibin nabin, belê. Heta wê te ceza bikê ew dewlet an na, ew dewlet wê te teror îlan bikê, wê te bikuşê. Ê şîarê İslamê jî hene. Wextê ku miho wa binpê bikê. Kerem kam. Hello. Kerem kam. Hello. English. Kurdish. Kurdi. Kurd. Kurdi. Sen nerelisin? Sen nerelisin? Ço. Ya ama ço fêm ne ço fêm. Ya zarok. Rabbê alemê emr û fermana bawermenda dike bi teqwayê. Beriya ku bê filan emrê min bên necih dibê ewil teqwadar bin. Rabbê alemê dibê ya eyyuhellezîne amenû heywanê ku îman û bawerî anîne îttequllah teqwayîya Allah Teala bikin webtegû îleyhi el wesîlete û daxwaziya wesîlê bikin. Bi bal gihîştina ku hûn xwe bigihînin Allah Teala wesîle na çêkin. Yanî îbadet û taat û tişna bikin ku bi vê nakê hûn nêzî Allah Teala û teqwaya wî bikin bibin. We cahîdû fî sebîlîhî û di riya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedanê bikin. Leallekum tuflîhûn muheqeq hûn ê kar û qezencê bi dest bêxin, hûn ê îflah û serfiraz bibin. Naxwa şertê kar û qezenckirinê, îflahê, serfiraziyê, qezenckirin û karê şertê wê çi ye ku em teqwayî Allah Teala bikin û em di riya Xwedê Teala de cîhat û xebatê bikin. Di ayeteke din de bila vekirî bê tişna bê. Rabbê alemê dibe ya eyyuhellezîne amenû îttequllah we qûlû qewlen sedîda. Teqwayî Allah Teala bikin û gotineke rast bêjin. Hingî yuslih lekum a'malekum wê emelê we ji we re biselihênê we yagfir lekum zinûbekum wê gunhê we jî wê bixefrênê. Mesela gelî gelî temaşevana. Etar hatiye li nava gund digerê, ha ger wê xwarinê, ha ger fêkî, ha ger tiştekî malê xwe difiroşê. Ne wilo? Erê dibakê mesela etar e belkî wî jî hesabî dikin etar dibakê hatiya malê xwe difiroşê. Batkê. Watê ku ne bakê kes pê nahesê. Haydî Rabbê alemê jî pêxember şiyandina Bang dikin li însana dibê ya eyyuhennas gelî mirova îbadet ji Rabbê xwe re bikin. Ti îlah ji we re nîn ji wî pê ve. Ey ehlê îmanê teqwaya wî bikin. Mesela bang kê gah dibe ya eyyuhennas gah dibe ya eyyuhellezîne amenû gah dibe ya eyyuhel mesela ya eyyuhennebiyyu ey pêxember. A wextê got guh li banga pêxembera bikê tê riya heqiyê û rastiyê tê bibînê. Fêm û gelê temaşevan. Dîsa Rabbê alemê di ayeteke dinê de dibê Ya eyyuhellezîne amenû Hey ehlê îmanê Îttequllaha ve kûnû me'es-sadiqîn Teqwayî Allah Teala bikin û bibin bi wa kesê ku a rast in, sadiq in. Yanî ehlê îman û baweriyê na bi wan kesa re bin, bi sadiqîna re bin, ne bi ê virek ku dînê Xwedê û pêxemberê Xweda kîtaba Xwedê li virê diqulibênin. Erê Hevalê Abdullah ji Şirnaqê aleykum selam ser çavara ehlen we sehlen. Ya subhanallah. Adîsa İslam dînê Allah Teala ya. Goş hemû mirovahiyê re şandiya. Ve ma erselnake illa kaffeten linnasi beşîren ve nezîra. Me tu şandiye ya Muhammed ji hemû mirova re bi beşîrî û bi nezîrî. Got tu mizgîniyê bidê ehlê îmanê bi cennetê û tu kafiran jî hişyar bikê bagirê cehennemê. Dibê dinya çiwe ser heyvê û tu kultura ereba dibêjî. Ê ya dinya çiwe ser heyvê ê de kerem ke tu jî here ser heyvê. Ê de tu ne çiwe ser heyvê jî û tu ne îslamê jî tu nas dikî. Ê de here ser heyvê ma me tu girtiya. Ma me destê te girtiya. Ê here. Mal Ez û xanîma li abla. Aleyküm selam. Ê te tu ji İslamê jî mayî. Tu ji İslamê jî tu mayî, tu dûr bûyî û tu ji heyvê jî mayî. Tamam. Ê tu here ser heyvê hineka gotiye te neça. Yanî xweyê te herê te xwe hazir kiriya te wesayîta xwe hazir kiriya û êdî îslamê hatiya dest û lingê te girê daya. Ê te hera kê destê te vekiriya? Tu ji wir jî mayî, tu ji wir jî mayî. Ê avaya me bi îslamê girtiya em neçûne ser ev. Ê vaya te ji îslamê qeraya, tu dev ji îslamê qeriyaya, tu ne muslimanî ê tu çima hê neçûya? Tamam yê me ame bê em em Musliman me xwe bi İslamê ve girê daye em neçûna. Ê vaye te xwe bi İslamê ve girê nedaye û tu jî neçûye. Ê de hera. Belê hevalê Sîpan ji Diyarbekirê hevalê Abdullah nehatime Şirnexê aleykum selam banga jiyanê aleykum selam ser çavan ane wesanin gelê temaşevana bi xêra xwe parve bikin. İslam dini Allah Teala ye. Beriya İslamê mirov a bi çi de bûn di dewra cehaletê de ka hene mêzene ereba bi çi ve bûn. Kultura ereba a beriya İslamê çawa bû? Go İslam hat çawa guherand. Ere li mêzena. Di kultura ereba de zina hebû. İslamê hat zina rakir. Di kultura ereba de îçkî û qumar hebû. İslam hat ew rakir. Di hemû yanî ne ereb tenê. Di kultura ereba de qîz dikuştin. Bi hatina mizgîniya qîzekê adiz bûn diqeherîn. İslam hat kultura İslamê qedr û qîmet da keçê. Got cennet di bin lingê dayika de ya. Got ê got dik qîza û zêdetir xwedî bike ji dê û bavê xwe re bi li gorî edeb û terbiya îslamê dik qîza edeb û terbiya îslamê xwedî bike û bigê heta mêr wa bizewicêne ji dê û bavê xwe re dibina wesîla cenetê kîjan deriyê cenetê re hene cenetê diçin. Îslamê got Got qencê we ew e ku hûn ji pîreka xwe re qenc bin. Di kultura ereba de beriya îslamê de heqê mîrasê ji pîreka re tune bû. Îslamê hat heqê mîrasê da we. Hûn çi tu çi dibêjî? O êdî wiha reng e û zêdetir. Êdî min hemû ana êdî nayê bîra me bêjim. Ey kaydî niha wine di kultura ereba de ne yan em? Zina zina, îçkî îçkî, qumar qumar, pût. Kultura ereba herekê pûtekî wan hebû. Ê niha we ji xwe re pût çêkirina. Yanî ji xêrî qanûna Allah Teala we ji xwe re qanûn û nîzam we çêkirine, layîqliq û demokrasî, komûnîzm, sosyalîzm. Ka wine bi kultura ereba ve ne yan em? Em bi kultura îslamê ve ne. Hevalê destan ji Stenbolê Esenyurtê aleykum selam. Belê gelî temaşevana di behsa teqwayê de em ê berdewam bikin. Mezina Rabbê alemê bang li ehlê îmanê kir. Mezina kultureka kultura beriya İslamê çawa red û înkar kir. Buyurun hoş gelmişsiniz. Ses gelmiyor. Ha geliyor Türk müsün? Ben Kürdüm fakat Türkçeyi de biliyorum. Ha ben sen Arap falan sandım. Hayır ben Kürdüm, Ha, pardon, Türkçeyi de pardon. biliyorum. Anladım. Buyurun Nasılsınız? sen iyi misiniz? nerelisin? Nerelisin? Ankaralıyım. Ben de Mardinliyim. Mardin. Mardin'de mi yaşıyorsunuz? Evet. Ben burada dini Anladım. sohbet ediyorum. Canım siz böyle Ben ortam imamım. Ben imamım. Dini sohbet ediyorum. Eğer istersen senin de dini soruların varsa sorabilirsin. Yani her ne kadar bana eleştiri gelecek ve geliyor. Diyor ki sen imamsın, sen neden böyle açık saçık kızlarla sohbet ediyorsun, konuşuyorsun? Her ne kadar böyle eleştiriler bana geliyordur. Yine de ben seninle sohbet edeceğim. Eğer kabul edersen buyurun. Senin de dini Şu an soruların neden varsa... açık saçık? Normal bir sıfır He? kollu üstündeki. Normal bir sıfır Ya kollu üstündeki. böyle daha açıktır. Sıfır kolda nasıl olursa yine zaten açıktır yani. Aa, bu ayrı bir günahtır. Yani tamam Allah'ın yasaklamış olduğu o çıplaklığı şu anda her ne kadar ihlal de etmiş olsan yine de sohbet edebiliriz. Sohbet etmemize engel değildir, mani değildir. Ha eğer orada bir elbise varsa Çi me gelî temaşewana. Me çawa me behsa rûtbûna wê kir çû. Firset neda ku em jê re bêjin. Firset neda ku em jê re tiştekî bêjin. Evanê wilo heqa ku İslam ji wan re were gotin gelî temaşewana. Heqa ku İslam were gotin. A pîrek ji xwe rût û tazî ne. Melê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêr hatî. Melê çawa yî? Baş inşallah. Melê. Baş canê te samî. Abarê Kenan kerem ke were weşana zindî. Tu tê were. Ava ez ê te bişopênim û were. Tahzîb derbê re jê ket. Ne me devam kirin. Cemî ayê dikî ka şehbetê dikî. Pir heta. Meze teqwa çi ya? Go em xwe ji agirê Allah Teala biparêzin. Teqwa çi ya? Go em xwe ji xezeba Xwedê, xwe ji ezabê Xwedê û ji xeyda Xwedê xwe biparêzin. Ew jî bi çi çê dibe? Emr û fermanê ku kirin em bêne cih, tişta ku heram û qedexe kiriye em xwe jê dûr bikin. Teqwayî bi wê çê dibe? Kaydî însanekî ku teqwayê bike kar û menfîeta wê li dinya û Dayıcım ne yapıyorsun? Sağ olun, teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyiyim dayı sağ olasın. Ne yapıyorsun? Valla ben burada dini sohbet ediyorum. Katılmak istersen e, dinleyebilirsin. Valla istiyorum dayı. Birlikte sohbet yapalım dayı seviyorum. Sorabilirsin. Efendim dayı? Senin dini soruların var mı? Sormak istediğin sorular varsa buyurun. Benim mi dayı? Bir dakika dayı hatırlasam. Sen nerelisin? Valla dayı hatırlamıyorum ya. E, Hatırlamıyorum dayı. e, ben sana bir soru sorayım. Hatırlanana kadar Söyle ben dayı. sana sorayım. Kelime-i Tamam dayı. şehadeti bize söyler misin? Kelime-i şehadet. Efendim dayı? Kelime-i Dayı şehadet. senin internetin güzel değil. Haydi Allah rahatlık versin. Sesin gelmiyor. Yan denge من açı internet zayıf. Havale Hasan gotiye çi işe tel TikTok'e heye. E del mugodarî ke te mêzenê kar vede çi işî dikim. Tamam şey şey Tamam. E tamam işe te çel vedirim. Te li me mêzene işe mi te bibînim. Kurban oğlum. Belê. Teqwa menfieteke wê li dinya û axiretê Rabbê alemê. إذا Belê, selam aleyküm. عليكم السلام كده بشكل ماشي Dengê min tê? Ka dengê xwe bike, dengê te nayê. Dika rabe ser xwe, hewlo rabe rabe. Tu ji ku de yî? مرديني بقى Mêrdînê. A dika rûne ji xwe re, a rûne li ê rûne. هذا سيدي الله مقوتر ونشتي E, tu ji ku da Mêrdînê yî? ايش سيبيني من سيدة؟ Bînê ser çava ehlen ve sehlen. Ser çavê ne seyda çawa. Bihêtî çav xew yaftî xew deyî. Na canlı dersê me hene serê siba em dikevin dersa seyda. Ya deka vê kerî dev canlı canlı waaza gudarî ke canlı waaz canlı sohbet. Wallah te heqlê seyda. Evet, can o ma. Mesela Rabbi alemi em şandine vê dünyayê ji bo sınava axiretê û dünyayê kitabek ji me re şandiye Kur'an. Em li sınava Kur'anê axiretê li kitaba ku Kur'anê ji me re şandî em li wê zamanê xwe derbas nakin. Heyata me 60-70 salê dünyayê ya ji bo 60-70 salê dünyayê em 20 sala 25 sala 3 salî em dixwînin deqena peyre 3 salî em heyata xwe ya dünyewî berdewam bikin. Lê em nabe ka wê kitaba ku Rabbê alemê şandî wê Kur'ana ku Xwedê Teala şandiya ew pêxemberê ku Xwedê şandiya em ji xwe re bixwînin nas bikin deqena em heyata xwe axiretê xilas bikin em ji bo wê salekê jî em naxwînin. Seyda soruyun mişter ez sorun yaşter pirsim seyda. Ha ne kıyamet kopmuş bibe. Eh? Dibe ve şeve kıyamet kopmuş be ne öyle seyda. Şeve? Dibe ve şeve rojik yine şeve kıyamet kopmuş bibe. Tabi diyse şeve ala zan. Em wê derê nizanin bi şevê bê bi kengî bê em wê de nizanin. Tam are seyda mesela li Çînê haka saet 5 nîroyî seyda. Li vir saet va saet 10. Ê li wê derkê têkevin roja sebtê li wê derkê qiyamet naqopmiş bibe em li wê derkê înê bin. Ê ma wilo çê dibe? Êdî wê li gorî îna ku dirê be em wê de nizanin. Ew ne dere muhîm a. Piştî gogotiya wê roja înê êdî kîjan în, îneke çawa ya, çilo ya em wê dirê nizanin. Wekî dî di axirê zaman da ev jî heye. Ev roj rojê berî qiyametê ku Deccal hat wê ne weke va roja bê. Dibê rojek heye bi qasî salekê. Rojek heye bi qasî ewil heyvekê. Rojek heye bi qasî salekê wê dûvdirêj bê. Ha belkî rojeke ku bi qasî salekê bê wê dî dünya hemû bibe weka bikeve yek rojê dî em wê de nizanin. Ew ne tiştekî muhîm e kaydî wê li gorî hesabê kîjan welatî mentiqê bê. Ev ne tiştekî muhîm e. Mo dev ji bêber tê. Ya muhîm em ji xwe re qilawuz rehber û kitaba ku Xwedê ji me re şandiya em wê nas bikin helal û haramê wê sînorê wê qanûn û yasaqê wê nas bikin em heyata xwe li gorî wê derbas bikin. Em bi va tişta bipirsin. Eva ku bê dî saet çenda, deqel çenda, li gorî kîjan welatî falan ev ne muhîm e. Got ev muhîm an bana Rabbê alemê wê ev jî ji me re gotibana. Fêmbû? Erê seyda. Û sorîgek min dî seyda hani dibe li yani hayal ba pêxemberê me çî ke çilo Seyda yek hatiye yayıncı te hatiye dibe ona yazıyorum görmüyor. Ka te pirsa xwe bike dev jî berde pirsa xwe bike. Te mele Şeyh Mus nas dike Sebîne Seyda. Nas ne dev jî berde ka te pirsa xwe bike. Ez xelkê nas nakim. Tamam Seyda. Min ê gotiba tişt bîra min çû. Deqakê sorîgek min ê dî hebû nayê bîra min tam olarak Seyda. Bahsa peyxember kir. Ka bahsa peyxember bike ji min. Bahsa heya peyxember kir zam çi? Erê Seyda. Digo mane hani çûmû wexta go savaşa go çûbûn çî ke Seyda vegeriyan jinayî jî pêr bû jina xwe jî xwe bire bû ne wilo. Peyxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem. Erê binne seferê binne harbê rast e. Erê Seyda. Wî çaxê qey jinawî li talê dimîne û yekî çerî li balê dimîne Seyda. Û wexta ku dimeşin ê ku li piştê tên mesela û qey gotî zê herim ihtiyaca min tuwaletê heyî Seyda. Peyxemberê me yanlış anlamış kiriye ji wexta ku ê ku diştexilin çî xistin ortê. Ê mesela ev çî Seyda çima tişkî wilo çilo wilo gotin. Mesele ne weke gote gotî. Mesele te tevlî hev kir. Te mesela wir bire wir te wir anî wir te ne di cihê wê da. Yani te tevlî hev kir. Yani te tiştikek bihîstiya. Tiştikek. Lê tu tevlî hevdû dikî. Yani tiştikek bel guhê te îdî guhê xwe bide min. Guhê xwe bide min ez ê ez timametî berferehî dîsa nabêjim ez ê wilo bikin. Lê te sahne te derbas kirin. Te sahna wê de bire wir te ya wir anî wir te ya pêş bire paş falan mêvan te tevlî hev kir. Te kire şorbe. Herê xebera te seyda. Em mesela diya me Aîşa. Diya me Aîşa bi Pêxember re aleyhissalatu vesselam di seferekê de ji herbê divegeriyan. Êdî li deverekê westahan, betilîn, war danîn. Yanî li wê derê guamê îstirahetê bikin. Di wê kêlîkê de deveha diya me Aîşa ya ku lê siwar bû, êdî wilo li ser pişta devehê weke qulûbeyê ca, weke perdekê, weke sebetekê, em ê weke qabînekê, sendoqekê hebû. Pîrek ji xwe re di wir de disekinîn wa piştperde bû deqene pîrek xuya nekin. Tamam. Û ew sebet, ew sendoq wilo dayîne ser pişta devehê û wextê ku deveh di mexelî dayîne erdê, ê li wê derê îstirahet kirin. Di wê kêlîka wilo de hê hemû eshabî û pêxember hê li wir, hê li wê derê diya me Aîşa çûbû xwe devereke dûr ji bo îhtiyaciyeke xwe ji wa paş ketibû. Hê hê li wê dirê, hê hemû li wê dirê na. Wa jî bi rê kir nizanin, nizanin ku Aîşa çûwe dûr. Ew dibê qey Aîşa di sebatoka xwe de di wê qulûbê di wê qabînê de ya. Dirajina qabînê û dêne ser pişta devehê. Tamam. Ê pîrek jî a zeîf bû. Yanî tê neanîne der ka tê de ye na tê de ya. Wilo giraniya wê zêde ferq nekirin û bi rê ketin. Ew dibê qey Aîşe jî bi me re ya. Hê û Aîşe divegerê, Aîşe divegerê dimêzênê kes li wê dê nîna. Ê mecbûr çi dike? Erê te ka ez ê me wilo. Pêxember jî çi dike? Yanî diya me Aîşe jî Heyret bê wala va çûne ez pey wa bikevim, ez nagihime wa, ez belkî wa nebînim. Êdî hema li cihê xwe dirûnê, dibê ji xwe kengî ez ferq kirim ku ne biware ma wê vegerin. Ne hewce ez pey wa bikevim. Dibê ez ê li cihê xwe rûnim, kengî ku ferq kirin ku ez ê ney biware ma wê vegerin. Êdî di wê navberê de jî Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam her tim yek Li pey dawiya kerwan li sonê dihişt got tu bimîne de heger tiştek di rê de ketibê, heger tiştekî me winda bûbê deqene tu bi xwe re bênî. Yanî qaîde kerwana wilo bû. Diya me Aîşe jî dikeve ax ketiye xew de û bi germa û îdî germê jî tam îdî ro derketiya bo bi ro germê jî. Ev eshabî jî navê wî nayê bîra min niha Li paş dimênê ku va reşek li wê dirê xuya dike. Reşeka li wê dirê wek însanek li wê dirê ya. Dêna xwe dî de a zanê ku diya me Ayşe ya. Ev ashabî jî dibê inne lillah ve inne ile raciun. Dengê xwe vê ayetê dixwêne inne lillah ve inne ile raciun. Bi wî dengî re diya me Ayşe ji xew ra dibê. Diya me Ayşe ji xwe re bê û hemen xwe pêçê, hemen çarşefa xwe, perda xwe, desmala xwe yanî bêçiyê wela hezil cila xwe tam li xwe dipêçê. Û ev ashabî zanê ku Ayşe li vê dirê maye. Ev ashabî tê çi dike? Devaha xwe tênê ber diya me Ayşe. Diya me Ayşe lê siwar dibe û qet bi hevdu re xeber nadin. Mezene mesela. Nabe kelîmallah ji devê dernakeve. A û xeber nadê. Û êdî tên ew zilam diya me Aîşe tênê heta digihêne digihêne pêxember digihêne eshabiya. Êdî di wê naberê de munafiq evan kafirê durû kafirê ku bi devê xwe dibe misliman in lê di nava xwe de kafir in. Ji xwe kafir jî her tim benda firseteke halûna ku bêbextiya li îslamê û pêxemberê îslamê û dînê îslamê û jinê pêxember bikin. Ha dibê wela Aîşe û wî eshabî bi hev re zina kiriye. Haşa. Fêmû? Vê bêbextiyê lê dikin, van munafiqa vê bêbextiyê lê dikin. Û êdî peyra Xwedê Teala ayetê dişênê dibê ev ya bêbextiyeke gunehekî mezin a welê kiriya. Hinek çend mislimana jî bawer kiribû. Yani wextê ku va munafiqa ev bêbextî bela kir, dîsê hemana jî dîsê hemana jî wilo bi guhê wa ket, bi serê wa ket bawer kir lê pey re tobe kirin poşman bûn gava xwe Teala ayet şiyand. A goba diya me Ayşe pîreka paqij a, pîreka temîz e tişekî wilo li dora wê tune ya. A mesela ev e yanî kinîtî dîsa me got. Îca niha min bêtir fêm kir. Navê çî seyda? Pirsek min ê dî jî ji te heye. Derpkê dî jî te çî kiribû, te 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 paylaşmîş kiribû, dibê şerab ji tirî çêdibe, dibê ma çima heram e? Erê ya çima heram e? Rebbê alemê gotiye heram heram, gotiye pîs e. Tiştê ku Rebbê alemê gotiye pîs e, jê dûr bibin ji sinetê şeytan e. Tişta ku Xwedê yasax kir bû heram mane yasax. Rebbê alemê gotiye. Ana Rebbê alemê karîbû bêje vê avê di qedahê camî de venexwin. Qedeha ku camê avê vexwe lê di qedeha camê de nevexwe. Ku Rebbê alemê yasax kiribana divê ku me di cama de nevexwe ben yan hesin yan naylonê de me vexwin. Mîsal yanî. Ê Rebbê alemê gotiye avê vexwe tu dixwazê di qedeha camî de, tu dixwazê ya hesin, tu dixwazê ya naylon, tu dixwazê ya kevir, tu dixwazê ya dar. Tu çilo vexwe vexwe yanî Rebbê alemê em serbest kirine. Fêmo? Erê êdî me çi gotibû ji xwe te bihîstiya. Êdî wî hevalî digot ê ne ji tirî çê dibe tirî paqij e ma naxwe çima heram e. Ê Te te got ê mîza te jî ji avê çê dibe naxwe mîza xwe vexwe. Erê ê mîza te jî ji avê çê dibe ê de naxwe mîza xwe vexwe çima tu navexwî ê ma ne wilo ya. Walla wek te yê Ya Seyda. çiqa me jê re got bi serê wî neket. Çiqa me jê re got bi serê wî neket. Fahm nekir taliya talî ê me got wekî got tu dibê ji tirî çêdibê ê de naxwe mîza te jî ji avê çêdibê ê de naxwe re mîza xwe vexwe. Wa heqê wî ne ew bû. Belê walla wek te bû Seydayê min. Heqê wî ew bû. Erê. Navê wê çi Seyda? Ez zanim mesela min ez niha zanim ez Qur'ana xwe bixwînim ez ayetê xwe zanim. Mesrê me dibê. Ha wê rojê keçikek hate canlı yayîna min, Iraq vexwar bû, serxweş bû, weke dîna bû, ha wilo gêjomêjo bûbû, nizanîbû çi dibêje, belkî te dît. Na walla Seyda ez neketim wê yayîna te. Nedina, gelek cara her roj televîzyona de tu nabihîzê, însanê serxweş Têne malê zarokê xwe dikujin, jina xwe dikujin, dê û bavê xwe dikujin. A serxweş in, di di erebeyê de şofêr in, ereba wa qeza dike, xelkê dikujin, xwe dikujin. Ne wilo? Erê Seyda. Xwedê Teala heram. Xwedê Teala me me roj şîka pîş bis pîş ma ne dibêjin ya Seyda. Serê gonê şê dismalê lê girê ne. Tê her zeman tê bi riya xwe diherê çêtir ji ter. Riya xwe ne rast ter, riya xelkê ner. Ê de baş e hevalê Serhat gelekî em kêfxweş pirsê te û ser çavê min hatî. Me carê bi taqîb bikim bişopîne. Ez te taqîb dikim carê tu jî me taqîb Seyda got tu min taqîb kim karim beraber ev du carê yayînê vekin. Hatî ez ketime canlı yayînê de ji min re bêje bê vaz hatima bêje bê ez hatima ez hingî te taqîb bikim. Ya ez dikim Seyda tu nabînî niha me taqîb bik got rokek got çî bû dikarê me dîsa têxe yayînê. Taqîb nakim ez vanê got vîdeoyê dînî dînî paylaşimê tiştê qenc û baş ez vana taqîb dikim. Ka mêzêna 15 16 kesê ku me taqîb kiriye hemû tiştê îslamî parve dikin. Erê Seyda min fêm kir. Min got ez jî zanim Qur'ana xwe bixwînim, mêja xwe bikim. Aferin. Ez ez yani çok şükür em em hel elhamdülillah Müslümanın Seyda lê wala mêja xwe nakim. Aferin işte. Çima yani min nihaka xweşiya got çê bûyî berê ev xweşî tune bû. Ev xweşî me berê hebû Seyda bera berê zorê av didîtin. Zorê av dîtin got dest mêja xwe bigire mêja nihaka li wir e Seyda. Seyda baş. Oğur bey. Ahlen ve sahlen. Ser çava Seyda haydi oğur bey. Oğur ser çava. Avarê Kenan, Kerem ke tu tê were. Avarê Kenan. Avarê Kenan el benda te ma. Xwendina Quranê mirov nexwîne heram e û destmêjê mêja duhayê bi qezayê şefeqê re çêdibî bipirse jî. Na bipirse. Belê Kerem ka. Ez ê ser xwe bêjim. Ez rabûm razam. Ez rabûm 45 deqe veya xwe saet ke rabî. Rabû destmêj dikam dest bê qeza kir xêra duha nekim meriv duha. Erê. Duha xêra duha qeza ji min tê nayê. Na nayê qeza tenê tê niyeta qeza ile bênê. Qeza tenê çê dibe. No. Na na hasil nabe. Aleykümselam. Hocam nasılsın hocam? Çavani. Spas spas. Xwedê te razî be. Hocam şebeke hepkî sıkıntılı ye, hepkî şebeke nakşîne. Ka tu çawa yê, tu baş yê, duruma te çawa yê, ala te û nexweşiyê çawa yê? Elhamdülillah selametiye xweşiye. İnşallah yê baş bibe. Rastiyên xweş e deqakê bisekin xêra xwe. Ha xoce. Ha xoce. لعمل كرنا بي فرصة. آه. بي كنا نابني تجوي خروج محروم. آه. يجي الجبات ابو فرصة كلام جنبه فرصة دابن فرصة خبطة. Hocam sabah geçti bakayım ya. كلام ده. Em me cana li me dikir, me cana li me nedikir. Cana me dikir, cana me nedikir. En son me xewnek dî. Me xewnek dî şexsek hat ber çavê me veya gerçek yani ne yani ji qazî zor dikim veya gerçek e. Şexsek hat ber çavê me bi ser çavê wî nedî bembeyaz. Veya gerçek e xoce. Kelîma ji mir kir got tu henekiya xwe min dike. Yani min çû mela jî sewal kir, min çû seyda jî sewal kir, ya min got veya çi bû, veya ji te va bû. Ez bi wê kelîmayê tirsiyam, ecaba min got la bi sehî va tu hatî bi ser şer jî bêjim. Min cana dikir, cana nedikir. لميش فرصة. Ha, أم مجبور الميجا oraya. روجنا تكير أو جنيه سكر هذه يا تنكري جنيه دينه سكر. تلك جزائر جراند به. ماذا رب العالمين قلت فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. وي عذاب جوان مشكل ميجا غافل يعني روجنا كل روجنا ناكن. ji wextê derbas dikin cana sersanî ji mêja xwe re ji dayê wile re gotiya hey cehennem ji ware bê ê de yekî ku cana kir cana nekir bê Xwedê hal wî tehdîd kir bê ê de ê de timamî dem jê berdê êdî cezayê wî kitabê çawa ew hê giran Belê, dengê min tê. Ha, dengê te tê. Pirsa te gihana. Teşekkür dikim. Mala te ava, Xwedê ji te razî be, Xwedê Teala bi te re be inşallah. Xwedê Teala gunehê me giş efû bike. Tiştê me kirî û me nekirî em poşman in. Û çok şükür dana Xwedê Teala li xwe baş bine û xatirê te be. Ev çavşînk nazar boncuğî harama guneha. Mo bi xwe venekî, bi mala xwe venekî. Em ê binirin ku heger mesafî kirî dê ji nû ka heger mesafî nekir em ê jê re bêjin. Tamam. Ew Mehmet Hoca jî heye 130 milyonî li ba min ez ê bişînim. Belê inne salate kanet alel mu'minine kitaben mewquta. Li mêj li ser bawermenda farzekî xudan wexta. Eyvallah Allah razı olsun. Hevalê Xetabê Kurdî. Ka derî bigirim. Muhammed Nuri. Wala dengê xwe zam neke. Hevalê Kenan dal benda te ma ke tê were were. Qemera ji min re bişîne. Hevalê Kenan. Al benda te ma heke tê ê were. Lê hê kesî dî qemera neşandiye zû were. Haydi hevalê Kenan. Hevalê Kenan benda te ma. Ya gunah tu rojeke tenê jî neçê gunah yanî. Ha bê hemd tişna bê. Belê. Wala gunah. Belê. Gava şert û şurtê wê li cih bin mecbûr e. Dibê em baxçe û bostana datînin û kormişk dikevinê tev dixwin. Yanî tu behsa kîvroşka dikî. Ya tu jî davik mavika li wa da deyne. Yanî bi hawayekî tu jî deyne davika deyne ber. Belê gunah. Na na ji dîn der nayê. Hevalê Kenan. Ew bavê te telefon bir. Aleyküm selam. Telefon el wira Mehmet. Ka tu çawa yî Seyda? Baş aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Baş can sami hûn çawan? Baş Seyda Xwedê ji te razî be. Em saetgê balamiş yayîna te nedibû. E ne tu nedatî. Ê ma înterneta min kî giran e tu zanî Seyda ji ber wî awî. Arê arê. Ege Seyda du saet pirsê me ye. Em pirsê xwe Tirkî em pirsê xwe Tirkî bêj bira giş godar bik tu zanî. Deka kerem ke pirsê te min bipirsa. Tamam Seyda. Seyda mesela e, diyelim mesela bir tane Hristiyan çocuk doğuyor tamam Seyda. O bir tane Müslüman çocuk doğuyor. Kerem ka denge te nayê. Dengem tê te anuha. Seyda dengem tê te. Dengê te nayê. Çima dengem nayê Seyda xweş te razî. Gel temaşevan interneta me zayıfa pirsgirêk tê de heye evî hevalê hevalê Kenan interneta te zayıfe yan ya min zayıfa xweşik çênabê. Ya ve tehiyyat ve me bixwînin hevalê Özgür. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على محمد آه حتى بدي فرضا إيدي كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أبجي السنة يعني تخوازي بيجي تخوازي بيجي قال تماشى من خير خوشي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مثلا آمدی سبیشن اوی حواله کی وقتی گو منو دست وشانا زندی کر جمره دگو دب ji İslamê berda. Min jî min jê re got de tu jî dev ji xwarinê Allah Teala berda ha niha me taştê nexwariya me taştê xwin. Newlo em mecbûr in em birçîna em mecbûr in xwarina Xwedê Teala bixwin. Yan xwarina Xwedê nexwe yan ku te xwar tu mecbûrî İslama wî. Ka wî nanê tenûrê bêne. Ew vî nanê tenûrê dibînin. Aha. Mezena ha me niha mecbûr vî nanê tenûrê bixwin. Newlo. Ê de naxwe nanê Xwedê nexwe. Aha. Ava Xwedê nevexwe. Nan û avê Xwedê nexwe. Û dînê Xwedê jî nexwe te bi şê berda. Ava ye. Em ê niha xwarinê bixwin, em ê mêvandarî kêne taştê dayîne ber me. Em ê xwarinê bixwin. Hemû jî taamê Allah Teala na şanî we bikim gelî temaşewana. Hewlo xwe bide paş. Avay em ê taamê Xwedê Teala dixwin. Mêzêna tirojî ê Xwedê ne. Bacan ê Xwedê Teala ye. Ev zeytûn yê Xwedê ne. Panîr yê Xwedê ye. Şekir yê Xwedê ne. Hêk ê Xwedê ye. Ev dims a Xwedê Teala ye. Mast yê Xwedê Teala ye. Rîçal, çay. Eva dî çi ye? Tehîn. Mêzêna avana hemû taamê Allah Teala ne û bi ser hemûa de jî nanê tenûrê ê de heydê taamê Xwedê nexwe. Taamê Xwedê Teala nexwe û hingî îbadet jî jê re neke. Lê wextê ku tu mecbûrî taamê Xwedê bê, naxwe tu mecbûrî îslama Xwedê Teala jî. Gelî temaşewana bi rastî ev van bacan û tiroziya binê serayê de bi hormona bi gubra çê navê wê îlac mîlaca çê bûne ez va tewsiye nakim. Ez ti carî vana naxwim. Nego ê nav erda bin. Ez vanê serayê merayê ez naxwim lê vayê xwediyê malê aniye mala wî ya va lê dîs ez naxwim. Eva tiştê malê em ê bixwin vayê dî em naxwin. Gelî temaşewana min xêr û xweşiyê.